Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa xewn û xewneroşka dikin. Ji ber ku ev mesela hana bûwe biznizek, bûwe tîcaretek bi navê dîn. Bûwe mîna muxedirekî, mîna esrar ku mêjiyê gelek kesa dirazênê. Bûwe karek ku gelek qenawatên televîzyona jê re hatine vekirin, gelek xetên telefona ê taybet hatine vekirin ku xelk têkiliyê bi wan telefona re dike ji bo xatirê ku tefsîra xewneke xwe bibînin. Û hûn ê bibînin ku gelek kes hene xwe dikine mutexesis di mesela şirovekirina xewn û xewneroşke bûne mîna mafyakê, mîna îsabekê ku hîl û xapê li xelkê dikin, tîcaretê bi hêviyê xelkê dikin, tîcaretê kirîn û firotinê bi êş û kulê xelkê dikin. Xewn û xewneroşk ne mewdûekî hesan e. Mewdûekî gelekî mezin e, babetekî gelekî xeter e. Eger hûn pirtûkên dîrokê jî vekin û heta deqa ku hûn îro tê de ne, hûn ê bibînin exlebê wan şerên mezin ku di nav civaka misilmana de çêbû bi sebebê xewnekê ye. Exlebê wan kesên ku îdîaa Mehdîtiyê kirin hemî bi sebebê xewnekê bû. Hûn ê bibînin ku çawa bi sebebê wan xewna gelek xwîn jî hatiye rijandin. Ez ji we re mîsalekê di dûwa bidime xuyakirin, Muhemed kurê Ehmedê Mehdî ku xelkê Sûdanê bû, yek ji wan kesa ye ku gelek xwîn bi sebebê wîna hate rijandin bi sebebê xewnekê. Sala 1979 li Siûdiyê li Mekka Mukerrem li dev wê herema pîroz şexsek derket meşhûr e di îlamê de di mîdyayê de bi navê xwe Cuheyman ew û çend grûpekî kesenkîn pêre bûn zavayî wîna îdîaa Mehdîtiyê kir bi sebebê xewnekê û bû sebebê ku êrîşî herema pîroz hate kirin gelek hecî hatine kuştin. Hemed kurê Ehmedê Mehdî ê Sûdanî ku sala 1885 hatiye dinyayê, şexsiyetekî Sûdanî ye, oldarek e, melak e. Bi sebebê xewnekê xwe îtîbar kir ku Xwedê Teala teklîfa wî kiriye bi emrekî, bû sebebê ku serhildanek, şoreşek di wecihê hukmê Misrê de kir. Gelek kes jî ji wî ji xelkê Sûdan û Misrê hatine kuştin bi sebebê wê xewnê, heta ku bû hakimê Sûdanê. Piştî çend dem demekî kurt de jî hate kuştin. Di nivîseke xwe de, di mektûbeke xwe de wextê ku muxataba ulema û umeraa dike, ji we re dê diyarkirin, dibê ji we re nexafî ye. Çawa ku Xwedê Teala emrê min kiriye, Pêxember eleyhisselatu weselam emrê min kiriye ku ez bi vî karê ha rabim, wextê ku min Pêxember eleyhisselatu weselam di xew de dîtiye. Ev Mehdiyê Sûdanî piçekî wilo mêjî wîna gelekî wilo xeyalatî wîna yanî gelekî fire bûn. Camêr îdîa kir ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji xwe di halê yeqezê de yanî di halê şiyarbûnê de jî hate cem min ne hema mesela xewnê tenê de ye. Fe mewdû'ê xewna, mewdû'ê xewnerojke mewdû'ekî xeter e, mewdû'ekî ne hesan e, bûwe sebebê gelek xwîn ku hatiye rijandin seraserî dîrokê. Miqabilî bi vî rengê sethî, bi vî rengê xefalet ku hin kesne oldar li meselê xewna meyze kirin, tê bibînê ku di meselê textoriya nefsî de, di ilmê nefs de ji xwe ew qîmetê xewna hemikî jî winda dikin. Di îtîbar dikin, yanî qismek ji ulemaê nefs îtîbar dikin ku meselê xewn û xewnerojke, yanî girêdayî ye bi jiyana însan ya dûr, ya îro, ya nîzîk û ew ne wekî eynikekê ye, wekî mirêkekê ye, înîkasa jiyana wî di wan xewna de tê kirin. Tê bibînê ku hineke dî îşaret kirin ku meselê xewna mîna qirêjê ye. Yanî qirêja mêjiyê însan e. Bi mena wextê ku însan xew dike, wextê ku însan dirazê, mêjiyê însan xwe paqij dike, xwe updatêrîng dike. Ew gemar, ew qirêja ku maye heme di aliyê xewna de derdixe. Evna jî rengeke ji rengê tefsîratên tibba nefsî. Tefsîreke weydî jî heye dibê ev xewnê hana mîna alîkariyekê ye ku mêjî karibê wan tiştên ku rojê de dibînê ku wana texzîm bike, lager bike. Bi îtîbar li gorî tefsîra wan e, dibê mêjiyê însan rojane her saniye tişta dibînê, meşahida dibînê, meşheda dibînê, însana dibînê, tişta guhdar dikê. Dibê ne hazir e ku hemikî yekser cih de kopî bikê û hilênê. Dibê wextê ku xew dikê, dibê mêjiyê însan xwe rehet dikê, hêdî hêdî vê cewan Tiştên ku di rojê de dît, hêdî hêdî wana lager dike, wana dixezinênê, wa dixê mistewde'ê de, wa dixê embarê de. Heta weke mîthalekê tênin teşbîhê dikin bi pirtûkxanê. Dibê eger biblotêkek hebê, pirtûkxanek hebê, dibê rojane pirtûk jê re werin. Dibê xudanê pirtûkxanê Wan pirtûkê ku rojane jê re tên dibê didê aliyekî. Ji ber ku vekiriye ji milet re xelk diçê û tê. Dibê êvarî wextê ku didarê dirabê vêce wan pirtûka vêce tewzî dike. Ev pirtûka hana wê li vê dirê bê, ev pirtûka hana wê li vê dirê bê, evna wê bi vî rengî bê. Dibê mêjiyê însan jî di xew de bi vî rengî ye. Rojane tişta guhdar dike, tişta dibînê, Ne hazir e, qudreta wî nîne vê kem, vê mezinbûna, vê gelekbûna tiştê ku dibînê yekser lager bike, bixê embarê de. Dibê wextê ku xew dike, wan tiştê xwe hêdî hêdî careke dî ferz dike û wa dixê embara mêjî de. Ev her du nerîn dost û hevalên hêja, ew kesê ku îtîbar kirin ku xewn, Mîna emrekî îlahî ne, mirov gerek bi wana rabî hukmeke û bû sebebê ku gelek kes bi sebebê van xewna hatine kuştin. Miqabilî textoriya nefsî ku ti qîmetê jî ji mesela xewna re nabînê, nerîneke dînê îslamê heye ya heq ku di nabeyna va her du nerîna de ye. Ev nerîna heq, Ewa ku Pêxember eleyhi selatû weselam tiştê ku mirov di xew de dibînê teqsîm dikê bal sê qisma. Pêxember eleyhi selatû weselam çawa di hedîsa sehîh de Îbnû Mace rîwayet dikê ji Pêxember eleyhi selatû weselam ku Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê ew tiştê ku hûn di xew de dibînin dibê sê tişt in. Er-ru'ya thelath. Minha, ji xewnê ku hûn dibînin, minha tehawîlun mineşşeytanî liyuhzîne ibne Adem. Dibê kabûs in. Tiştine ku te bidine tirsandin, ha evna ji şeytan in, ji bo xatirê ku te bidê tirsandin. Evna em jê re dibêjin xewneroşk. Wa minha ma yehummu bihi r-raculu fi yeqazatih feyerahu fi menamih. Û qismek jî ewa ku ilma nefs behsa wê kir, ku mêjiyê însan wî tiştê ku rojane dibînê di xewna xwe de ferzekê didiyê de. Di zimanê erebî de jê re tê gotin hedîthû nefs, axiftina nefsa însan. Wa minha ciz'un min sittetin wa erbeîne cuz'en minen nubuwe. Û beşek ji van xewna ku navê wê xewn e, di erebî de navê wê na ru'ya ye, ya ewil ku ji cem şeytan e ku em jê re dibêjin xewneroşk, di zimanê erebî de jê re tê gotin hulm, ya di duwa ku meselê hedîtha însan e, tiştê ku di roja wî de derbas dibê jê re tê gotin hedîthû nefs, Ya sisiya ku em jê re dibêjin xewn, bi erebî navê wê ne ru'ye ku beşeke ji 46 beşê pêxemberatiyê. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, ev mesela hana meselekî giring e. Lê gerek hûn bizanibin, ev kesê ku xwe kirine mutexessis û qenewatên telfizyonî vekirine, Xetên telefonên germ hazir kirine ku her xewnî tefsîr dikin, her xewnekê şirove dikin, hazir yan ji dûrayî ve lasilkî bi blotos de bi çi rengî bê amade ne ku şirove bikin, ev na tiştekî ne îlm e. Tiştek di urfê îlmê me yê îslamî de nîne navê wê ne îlmê şirovekirina xewn û xewnerojk e. Yanî îlmek nîne navê wê ne îlm, tefsîru'r-ru'a wel-menamat. Texassusekî bi vî rengî li cem me nîne. Di urfê dirasatên îslamî de, di urfê xwendina musulmantiyê de texassusek heye di usûla fiqhê de. Texassusek heye di fiqhê de. Texassusek heye di tefsîrê de. Texassusek heye di usûl û bingehê tefsîrê de. Texassusek heye di ilmê hedîs de. Texassusek heye di ilmê mustelehê hedîs û ilmê curh û te'dîlê de. Texassusek heye di ilmê eqîdê de. Texassusek heye di ilmê nehw û belaxe û zimanê erebî de. Texassusek heye di felsefê de. Texassusek heye di uslûbê dawê de. Lê texassusek cem me nîne navê wê na şirovekirina xewn û xewnerojk e. Sebebê ku nîne xwişk û birayên hêja, ji ber ku şirovekirina xewn û xewnerojk e, ne zanebûneke mirov fêr bibê heta ku mirovek herê bikevê kulliyekê de, bikevê mehedekê de, bikevê dibistanekê de, xwe di wir de fêrî bingeh û şirovekirina xewn û xewnerojka bikê. Sebeb, ji ber ku xewn girêdayî ye bi xeybê ve. Xewn girêdayî ye bi xeybê ve. Ew xeyb ewa ku nikarê ku mirov herê li ser kursîkî û li ser masekê li dev destê mamostekî rûnê xwe fêrî ilmê xeybê bikê. Ji ber ku ilm ê xeybê sê no'ê xwe hene. Sê rengê ilmê xeybê hene. Ilmekî xeybê ê yekem heye ku ilmê xeybê ye ku Xwedê Teala tenê pê zanê. Yanî taybet e zanebûna wî tiştê ku ne xuya ye, ne melûm e, ne mirov nas nake, kes nikarê nas bike îlle Xwedê Teala, taybet e ji Xwedê Teala re. Xwedê Teala ew heq nedaye ne melaîketekî ku nas bike û ew heq nedaye heta pêxemberekî eleyhîsselatu weselam nas bike. Û ev na weke meselê qiyameta me yî biçûk yan qiyameta me yî mezin. Ji ber ku her yek ji me di qiyametê wî hene. Qiyameta biçûk demê ku wefata wî ye, demê mirina wî ye û qiyameta mezin roja qiyametê ye. Û ev wekî nimûne. Ilmê vê ne, dema vê ne, wextê vê ne, ilmekî xeybê ye ku bi taybet e bi Xwedê Teala tenê. Xwedê Teala heqê naskirina wê ne nedaye ne melaîketekî û nedaye heta pêxemberekî. Delîl, Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Qul la ya'lemu men fis-semawati wal-ardil gheybe illallah we ma yeş'urûne eyyâne yub'ethûn. Bêje, ya Muhammed, ji wa re bêje, kes di wî xeybê ku di ezman û erdê de nizanê îlla Xwedê Teala û ewna nas nakin çawa roja qiyametê Xwedê Teala wê heşra wa bike. Ayeta dî di Qur'ana pîroz de, Yes'elûneke anî's-sâ'eti eyyâne mursâhâ, qul înnemâ ilmuhâ inde Rabbî. Wê suala roja qiyametê ji te bikin ya Muhammed, kengî roja qiyametê ye, çi wextî dema roja qiyametê ye, ji wa re bêje bêzanebûna wêna ilmê wêna li cem Xwedê Teala tenê ye. Di çîrokekê de rîwayet tê kirin ji Îmamê Malik û Îbnû Sêrîn. Ev qiseta he jî yanî cem exlebê ulemaa jî qisetekî nedirist e. Yanî ji ber ku didine xuyakirin ku yanî îmkana dîtina va her du alime bi hev re mumkin nebû. Îmamê Malik li Medîna Munewwer bû, Îbnû Sêrîn li Besrayê bû. Îbnû Sêrîn wextê ku wefat kiriye emrê Îmamê Malik teqrîben nêzîkî 15 salî ye. Fe ji ber vê yekê dibêjin ev çîroka hane ne gelkî dirist e lê tevlî wê jî ez ê ênime ziman ji bo xatirê bes wekî alîkarîk bê li ser vî beşê yekemî ku ez bidime xuyakirin ku xeybek heye Kes îmkana wîna nîne ku wî xeybî nas bike, xeybekî taybet e bi Xwedê Teala, Xwedê Teala ew heq nedaye ne melaîketekî ne pêxemberekî. Ev qiseta ku exlebê ulemaa dibêjin ne dirist e, qiset vê dibêje. Dibê Îmamê Malik yanî Îmamê Malik kurê Enes, xudanê mezhebê Malikî, îmamê darê hicreta Pêxember eleyhîsselatu weselam. Dibê rojekê di xew de melekê mewtê dîtiye. Wextê ku melekê mewtê dîtiye furset e ku mirov suala yanî mirina xwe jê bike. Suala ku di mêjiyê her kesî de ye. Her kes mirov digerê ka gelo kengî ez ê wefat bikim yanî ji ber ku derdek e ji însan re. Fe wextê ku Îmamê Malik dixrazaye melekê mewtê dihatiye li cem wî di xew de, jê re gotiye ya melekê mewtê kengî wefata min e, ez ê kengî bimirim. Dibê melekê mewtê jê re wilo kiriye. 5. Û çû. Ji xew rabû Îmamê Malik û min ji we re got yanî qiset di exlebê ulemaa dibêjin ne heqîqî ye. Ez îstişhadê pê dikim, ez bi kar tênim qisetê bes ji bo xatirê ku ji we re mane bê xuyakirin. Wextê ku rabûye Îmamê Malik ji xew maye heyirî. Min jê sual kir, kengî wefata min e? Ji min re dibêjê 5. Gelo 5 deqa, 5 saet, 5 roj, 5 în, 5 heyv, 5 sal? Kete halekî heyirî de. Dibê çûwe cem Îbnû Sîrîn, ew ê ku meşhûr e ku tefsîra ehlama dike û ez ê ji we re bêjim jî piştre ev pirtûka ku mensûb e ji Îbnû Sîrîn re Tefsîrul Ehlam Lîbnû Sîrîn ku li kitêb pirtûkxana tê firotin ku li dev her kesî ji van kesên ku hewes û meşxûliya we bi meselê xewna û xewnerojka heye ev pirtûka hane esasî ye li cem wan e. Cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê ulemaa ku ev pirtûka ku di nav desta de tê belakirin, tê çapkirin, tê firotin, Tefsîrul Ehlam Libnî Sîrîn ne tefsîra Îbnû Sîrîn e, ti eleqê wê bi Îbnû Sîrîn ne ji dûr ne ji nêzîk heye. Lê Îbnû Sîrîn alimekî ji ulemaên musulman e gelekî mezin bû, meşhûr bû jî ku tefsîra wî, şirovekirina wî ji xewna re şirovireke bi qîmet bû. Dibê Îmamê Malik hatiye cem Îbnû Sêrîn û jê re gotiye ya Îmam ez kat me halekî heyrî de. Min melekê mewtê dît di xew de, min jê sual kir kengî wefata min e, ji min re wilo kir got 5. Ez mame heyrî, ev 5 çi ne? Got ya Malik melekê mewtê ji te re dibêjê 5 tişt. Mumkin nîne ne melaîketek û ne însanek û ne pêxemberek nas bikî. Evna taybet in bo Xwedê Teala. Ev pênc tiştê hana ew in, ew ê ku di ayeta Qur'ana pîroz de hatine, Înnallaha indehu ilmus-sa'a ve yunezzilul geyth ve ya'lemu ma fil erham ve ma tedrî nefsun mâzâ teksibu gada ve ma tedrî nefsun bi eyyi erdin temût Înnallaha alîmun xebîr. Ev pênc tiştê hana wekî mîthal, wekî nimûne ya malik ji te re dê diyarkirin ku mumkin nîne ebdek, beşerek wana nas bikê. Ku Xwedê Teala îlmê roja qiyametê li cem wî ye, Xwedê Teala ew e ê ku baranê dadixê, Xwedê Teala ew e ê ku îlmê xeybê li cem wî ye, Xwedê Teala ew e ê ku ew av û ew tova zilam li gel hêka pîrekê ka ku telqîh bibin, ka wê zarok jê çê bê jê çê nabê û Xwedê Teala ew tenê zanê kîjan însan di kûjan demî de wefat bike û li kû derê wefat bike. Fe ev na, ev beşê yekem e. Em behsa xewn û xewnerojka dikin. Min ji we re got, min got meselên xewna girêdayîne bi ilmê xeybê û min got ilmê xeybê jî sê beşê xwe hene. Beşê yekem ji ilmê xeybê ku ew xeyba ku kes mumkîn nîne nas bike ji Xwedê Teala tenê pê ve. Ew xeyba ku Xwedê Teala kiriye taybet bo xwe, ne heq daye melaîketekî, ne heq daye pêxemberekî ku nas bikî. Ev îlmê, ev beşê yekem e ji îlmê xeybê. Beşê duwem ji îlmê xeybê, ew xeybê ku taybet e bo Xwedê Teala, lê Xwedê Teala îmkan û qudret û îznê didê pêxemberekî xwe ku karibê îtîlaê bike li ser wê xeybê. Ji ber ku her pêxemberek wextê ku tê îdîaa pêxemberatiya xwe dike, Xwedê Teala piştgirtiya wî dike, teyîda wî dike bi mucîzat e. Ew mucîzat ew meselên ku xariq in ji adetê re, ew tiştên ku nenormal, yek ji wan e, beşek ji wan mesele ku Xwedê Teala hin melûmatên xeybê jî bidê wî ne. Delîlê wê ne, Delîlê wê ne ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Alimul xeybî fela yuzhiru ala xeybîhî eheda îlla men irtada min resûl. Xwedê Teala alimê xeyb e, kes heqê wî nîne îtîla bike li ser xeybê îlla ew resûl, ew pêxemberê ku Xwedê Teala razî bê, îznê bidê de ku îmkana wî hebe îtîla bibe li ser beşekî, li ser cuz'ekî ji xeybê. Ev beşê duwem di meselê xeybê de ye. Beşê yekem ew xeyba ku Xwedê Teala tenê pê zanê. Beşê duwem ew xeybê ku Xwedê Teala tenê pê dizanê lê Xwedê Teala qudret û izin daye pêxemberekî xwe ku îtîla bibe li ser. Ha ev beşê duwem ew bi xwe jî sê rengê xwe hene. Ev beşê duwem ew ê ku Xwedê Teala tenê muteli'a li ser xeyb lê iznê didê pêxemberekî xwe ku beşekî, cuz'ekî ji xeybê nas bike. Ha ev beşê duwem ew bi xwe jî sê beşê xwe hene, beşekî wê girêdayî ye bi tiştê ku derbas bûye, Beşekî wê girêdayî ye bi tiştê ku niha em lê hazir in, beşekî wê girêdayî ye pêşerojê ve. Şirovekirina wê ne piştî vê navberkê. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşevana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Îro em behsa xewn û xewneroşka dikin, ewa ku gelek kes pê ve hatine girêdan. Ewa ku şexsê min, min gelek dost û heval ji me hatine xeydandin, netîca ku ez xwe diparêzim şirovekirina xewna, netîca ku ez ji wa re bersiva wa didim ez xewna şirove nakim. Ji ber vê yekê em di mesela xewn û xewneroşka de diaxivin, babetekî girîng e. Ev babeta ha jî îro me re xilas nabe, dibê ku em mihtacê bi kêmanî sê xeleka bibin ku em di vê mesela ha de biaxivin, ji ber ku meselekî gelekî giring e. Mesele em ê di vê mesela xewn û xewneroşka de em ê biaxivin, mesela xutûreta wê ne, girêdana wê ne bi kûjan îlmî ye, ferqa di nabeyna xewn û xewneroşka û hedîsa nefsê de û di dawî de jî em ê biaxivin Di dîtina Pêxember eleyhi selatu weselam di xew de. Berî navberekê me behsa xutûreta van xewna kir. Çawa ku di seraserî dîrokê gelek kes xwîna wa hate rijandin bi sebebên hin xewna hin kes dîtin ku Pêxember eleyhi selatu weselam ji wa re dibêje ku tu Mihdî yî. Yan tê bibînî ku gelek meşayîx hene Dibê me xelîfetiya xwe ji Pêxember eleyhi selatu weselam di xew de dîtiye. Û me ba anî ziman jî ku mewdû'ê xewn û xewneroşka girêdayî ye bi îlmê xeybê ve û min got îlmê xeybê jî sê beşê xwe hene. Beşê yekem ew îlmê xeybê ew ê ku Xwedê Teala tenê pê dizanê Ne melaîketek, ne pêxemberek qudreta wî nîne ku nas bike. Beşê duwem ew îlmê xeybê, ew ê ku Xwedê Teala nas dike lê îzin daye pêxemberekî xwe, îzin daye melaîketekî xwe ku nas bike. Û min ji we re got ku ev beşê duwem jî ew bi xwe jî sê beşê xwe hene. Beşê yekem, ew xeyba ku Xwedê Teala îzin daye pêxemberekî xwe ku nas ke, ji wan meselên kevn, ji wan meselên ku derbas bûne, ji wan meselên madî û evna nimûna wê ne, wekî ku pêxember eleyhî selatû weselam behsa wan çîrokê enbiya û pêxembera kir ji me re, behsa wan ehdasên ku berî wîna çêbûne. Delîlê wê ne di ayeta Qur'ana pîroz de demê ku ji me re dibêjê, Tilke min enba'il ğeyb nuhîha îleyke ma kunte te'lemuha ente wela qewmuke min qeblu fesbir innel aqibete lilmutteqîn. Ev tiştê ku em ji te re dibêjin ji wan me'lûmat û înformasyonê ummetên berî te, evna ji tiştên xeybê ne, ne te û ne qewmê te we nas dikir berî ku em ji we re bêjin. Tîlke min enba'il ğeybî nûhîha îleyke ma kunte te'lemuha ente wela qewmuke min qeblî hâzâ. Berî ku em ji te re bêjin, Te nas nedikir. Fe ev beşê yekem e. Di beşê duwem de ku ew xeyba ku Xwedê Teala îzin didê pêxemberekî xwe ku nas bike, ew xeyba ku girêdayî ye bi dîroka berî wî ve. Beşê duwem ew xeyba ku girêdayî ye bi wî tiştê ku niha çêdibê. Lê bikûn dûrî te ye, bikûn dûrî pêxember eleyhî selatû weselam ne li wî cihî çêdibê. Fe ji pêxember re Ji yê re xeyb e. Yan jî meselen îro ji min re xeyb e ku her yekî ji we û li malê xwe çi dikin vê kêlîka hana tev li ku vê kêlîkê hûn dikin lê ji min re xeyb e ez dûrî we me ez nas nakim. Ha evna jî Pêxember eleyhî selatû weselam Xwedê Teala îtîlaa wîna carna dikê li ser hin mesela di wê kêlîkê de çêdibin lê ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re xeyb e. Delîlê wê jî hedîsa sehîh e, wextê ku piştî şerê Bedrê ehlê Mekehê Qureşî şikestin û çûn di wê derdê xwe de, di wê hesreta xwe de, çend kesên ehlê Mekehê di kes lûl bi hev re rûniştin, yek ji wan e Umeyr ibn Wehb. Umeyr ibn Wehb li gel Umeyye ibn Xelef rûniştiye li ber dîwarekî li nêzîkî Ke'bê. Umeyr mino behsa wê derdê xwe dikin û çawa şikestin û çawa wilqas kes ji we hatine kuştin û ew girgirê civaka we hatine kuştin derdê xwe behs dikin. Fe Umeyr ji Umeyye re dibêjê, dibê ya Umeyr ne ku deynên sukra min de heba û zarokê min hûr in ez ê niha çime Medînê. û minî Muhammed kuştiba we xwe we jê xilas kiriba. Umeyye wextê ku vê gotinê his dike dibê ti pirsgirêka wê nîne. Deynê te sukura min de. Çiqa deynê te gelek bin ez ê deynê te bidim. Û zarokê te weke zarokê min. Ez ê wana xwe dikim heta ku îstixna bikin, heta ku balix bibin. Umeyr kurê Weheb raştiye şûrê xwe, şûrê xwe jî jehr kiriye û berê xwe daye Medîna Munewwer heta ku gihaye Medînê Hezretê Umer ew dîtiye bi qirpkayî girtiye aniye cem Pêxember eleyhî selatu weselam. Pêxember eleyhî selatu weselam jê re dibêje dibê ya Umeyr te hatiye çi? Dibê ez hatime kurê min esîr e li cem û ez hatime mesela wî biaxivim. Ê dibê ma ew çi şûrê gopteve ye? Dibê laneta Xwedê li va şûra bê, ma çi fayde li me kiribûn roja Bedrê? Le'enehallahu min suyûf we hel aghnetna yewme Bedr, Laneta Xwedê li van şûra bê, ma çi fayde li me kirin roja Bedrê? Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje dibê ya Umeyr, ji min re rastiyê bêje, tu hatiye çi? Dibê ez hatime kurê min li cem wa esîr e di mesela wî de biaxivim. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje bi hedîsa sehîh e, dibê ya Umeyr, ne tu û Meyya win li ber dîwar li filan cihî rûniştî bûn. Te jê re got te go ya Umeyya, ne pideynin got sukra mi de hene û ne zarokê mî go hûr in, ne ji ber va her du mesela be ez ê çûba Medînê min ê Muhemmed kuştibe we jê xilas kiribe û Umeyya ji te re got deynê te di sukra mi de û zarokê te ez ê wa we xwedî kim. Umeyr ji pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje dibê ya Muhemmed bi wî Xwedayî kes muttelî nîne li ser vên gotina hana ji mû Umeyye eşhedû en la îlahe îllallah we enneke resûlullah ez şehdebûnê didim go la îlahe îllallah û tu pêxemberê Xwedê Tealayî ji ber go kes ne muttelî li ser vê mesela hana. Fe evna nimûneke ji wê xeyba hazir lê wê kîlîkê xeybe ji mû te re. Xwedê Teala dibê ku qudretê bidê Pêxember eleyhî selatû weselam, îznê bidê Pêxember eleyhî selatû weselam ku îtîlaa wî bikê li ser tiştekî ji wan meselê ku vê kîlîkê têne kirin. Beşê siyem di qismê duwem de di ilmê xeybê de, me got ilmê xeybê beşê duwem ew e, ew xeyba ku li cem Xwedê Teala ye, lê Xwedê Teala îznê didê pêxember ku îtîla bibê. Sê qism bûn. Qismê ewil xeyba dîrokê ya derbas bûye, qismê duwem ku me niha anî ziman, ziman xeyba hazir, xeyba sisiya xeyba pêşerojê. Û evna bi dehan ehadîsê bi vî rengî delîlê wê hene ku bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re çêbûne ku Xwedê Teala heq daye Pêxember eleyhî selatû weselam, îzin daye Pêxember eleyhî selatû weselam bi hin meselê xeybê nas bike. Nimûnek ji wan nimûne, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam li ser livîna xwe bû di sekeratê mirinê de, hedîsa sehîh e, Ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji diya me Aîşe. Divê Pêxember eleyhî selatû weselam ser livîna xwe bû di esnaê sekeratê mirinê de, dibê keça wî diya me Fatîme derbas bûwe li cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Çûwe Pêxember eleyhî selatû weselam himbêz kiriye û Pêxember eleyhî selatû weselam di guhê wê de gotinin gotine. Ku cara ewil jê re gotiye diya me Fatîme kiriye girî. Cara di duwa pê re axiviye di guhê wê de diya me Fatîme kiriye ken. Piştî mesele xilas bû Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye, diya me Aîşe ji civakê re dibêje, diya me Fatîme ji civakê re dibêje. Dibê cara ewil ji min re got go ya Fatîme ez ê wefat kim. Ev ecelê min e, ev ev nexweşiya mî mirinê ye. Dibê min kire girî. Dibê cara di duwa ji min re got, Tu yekemîn ehlê min î go piştî min re tu zû bigihê min. Femkire kêf ez ê gime pêxemberê xwe. Piştî şeş heyva diya me Fatîme wefat kiriye. Delîlekî sisî ye, demê go pêxember eleyhî selatû weselam ji Hezretê Hesen kurê Elî kurê Ebî Talib kurê Fatîme ye neviyê pêxember e eleyhî selatû weselam re gotiye, Înne îbnî hâzâ seyyid. Ve innallahe seyuslihu bihi beyne fi'eteyn. Ev kurê min, ev neviyê min seyîdek e, mezinek e û Xwedê Teala wê wî ser destî wî ne sulhekê bixê nabeyna di cemaete. Ewqa şerê ku di nava civaka misilman de çêbû di serdema Hezretê Îmamê Elî û Muawiye de, piştî ku Hezretê Îmamê Elî wefat kiriye ku Îmamê Hesen bû xelîfê misilmane, piştî şeş heyva Îmamê Hesen peymanek îmze kir li gel Muawiye, tenazul kir ji xîlafetê ji Muawiye re sulhek xiste nabeyna civaka misilmane de. Nimûnekî sisiya ji we re bên me ziman got çawa Pêxember eleyhî selatû weselam Xwedê Teala qudret û îtîla dabûyê de got li ser hin xeybê musteqbel nas bikê. Ew jî ew e çawa hedîsên sehîh hatine, Îmamê Hakim rîwayeta wê dikê got Pêxember eleyhî selatû weselam ji sehabiyê xwe Ebû Zerrê Xîfarî re behsa jiyana wî dike ku wê bi tenê jiyan bike û wê bi tenê wefat bike. Qiseta wê ne ku Pêxember eleyhî selatû weselam di şerê Tebûkê de di şerê Tebûkê de Pêxember eleyhî selatû weselam bi dest çûnê kir û hin sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam man. Fej Pêxember re digotin digo ya Resûlê Xwedê filan kes nehat, negiha me. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re ji wan re digot, digo eger xêr tê de hebe Xwedê Teala wî bigihêne me. Ya Resûlê Xwedê Teala filan kes negiha. Pêxember eleyhî selatû weselam digot dev jê biqerin eger xêrek tê de hebe wê Xwedê Teala wî bigihêne me. Heta ku jê re gotin go ya Resûlê Xwedê Ebû Zerrê Xîfarî negihaye me. Got dev jê biqerin eger Xwedê Teala xêrek xistibê wî de wê bigihê me. Ebû Zerrê Xîfarî çîroka xwe dibêjê, Dibê el ser hêştira xwe bûm, hêştira min seqet bû. Kete erdê de seqet bû. Dibê min terka hêştira xwe kir, min tiştê xwe avêtine ser milê xwe û min payatî da ser rê û ez meşîm. Dibê wextê ku ez dimeşîm ji sehabiyê dî Ebdullah kurê Mesûd rîwayet dike dibê ji dûrayî ve me zilamek dît, reşayiya zilamek me dît. Dibê me ji pêxember re eleyhî selatû weselam re got ya Resûlê Xwedê em reşayiyekê dibînin. He pêxember eleyhî selatû weselam gotiye kon Eba Zer, bibe Eba Zer yanî ev reşayî Eba Zer be. Heta ku gihaye wana ku Ebû Zer e. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Rehma Xwedê li Ebû Zer bê, jiyana xwe bi tenê dike û bi tena xwe jî wefat dike û roja qiyametê bi tena xwe jî tê heşrê. Piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam, Ebû Zerrê Xîfarî çû li çolekê jiyana xwe kir û roja ku wefat jî kir, kes cem wî na nebû ji pîreka wî tenê pê ve, ji pîreka xwe re got ku eger ez wefat kim, tê min deynê ser ce'dek ser ce'dê wê cemaetekî mu'min ê wê min veşêrin, yek ji wan kesa Ebdullah kurê Mes'ûd bû ji Iraqê dihat, çav lê kirin ku. Ku Ebû Zerrê Xîfarî ye, wefat kiriye, ji pîreka wî re ji wan re got, ku hal û mesele bi vî rengî ye, defna wî kirin di wî cihê ku Pêxember eleyhî selatû weselam kir. Fe evna ji we re tê xuyakirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam Xwedê Teala qudretek dabûwê de ku îtîla bikê li ser hin xeyba musteqbel. Ji min winda nebin, em behsa xewn û xewneroşka dikin. Min got xewn û xewneroşk girêdayî ne bi ilmê xeybê û ilmê xeybê jî sê beşê xwe hene. Beşê yekem ew ilmê xeybê ê ku girêdayî ye bi Xwedê Teala tenê ve, Xwedê Teala heq nedaye ne melaîketekî ne pêxemberekî ku îtîla bibin li ser, wekî nimûne min ji we re anî ziman ku ecelê me û roja qiyametê. Beşê duwem ku ew ilmê xeybê ê ku li cem Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala îznê didê pêxemberekî ji pêxemberê xwe, ne lazim e Hezretê Muhemed bê, ey pêxember, pêxemberekî ji pêxemberê xwe ku nas bikê û min gote we jî, Ev beşê duwem sê qismê xwe hene, tiştek heye girêdaye bi mesela derbas bûwe madî ve, yek heye girêdaye bi tiştê hazirî ve, tiştekî dî jî heye girêdaye beşê siya ku bi tiştê pêşerojê ve ye. Qismê siyem di meselê xeybê de ewa ku girêdaye bi xewn û xewneroşka ve. Ku jê re tê gotin xeyba mizgîniyê. Ji dibê ku Xwedê Teala. Ji mirovekî re di xew de mizgîniyekê bidê xuyakirin, îşaretekê bidê xuyakirin yan jî mesajekê jê re bidê xuyakirin ku bihêlê ku şiyar bê. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî rîwayet kiriye ji sehabiyê Pêxember Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Lem yebqa minen nubuwweti illel mubeşşirat, Piştî wefata min tiştek namêne ji pêxemberatiyê ille mizgînî. El mizgînî çi ye ya Resûlê Xwedê? Gotiye, El ru'ye salîhe, ew xewna salih, ew xewna durist. Û evna ji rehmeta Xwedê Teala bi ebdê xwe ve ye. Dibê ku însanek heye yanî ezîzekî wîna bar kir li vê dunya hane wek ku çawa ev musîbeta ku îro li dunyayê heye ev korona gelek ezîz ji nav malbata bar kirin nav çavê xelkê bar kirin wefat kirin fe însanek heye dilê wî bi ezîzî wî ve ye mehzûn e mehmûm e xemgîn e fe Xwedê Teala dixwazê ku dilê te rehet bikê. Fe di xew de îşaretekê didê te, di xew de mizgîniyekê didê te, yan jî Xwedê Teala dixwazê ku berê te bidê qenciyekê, berê te ji wê xerabiya hana bidê alî ku tembîhekê didê te. Ha ev na, ew mesajên ku Xwedê Teala didê însan jê re tê gotin xewn. Ha ev na, yanî naveroka mesela ku em pê diaxivin, mesela xewn û xewneroşka ye ku girêdayî ye bi xeybê ve. Em çawa wana jevdû nas bikin? Ez ê çawa xewnê nas bikim ewa ku ji cem Xwedê Teala ye û çi ji min tê xwestin? Û ez ê çawa xewneroşkê nas bikim ewa ku ji cem şeytan e û ez çawa pê re teamul bikim? Û ez çawa hedîsa nefs ewa ku rojane bi min re derbas dibê ez di xew de weke mirêkê wêna dibînim? Û ez çawa teamulê pê re bikim? Ha ev naverok bû, îro destpêkek bû, îro weke muqeddîmek bû me anî ziman, em gihiştine naveroka meselê, soba eger Xwedê Teala emir de ez berdewam dikim ji we re di ferq û cudayiya di nabeyna xewn û xewneroşke û çawa win teamulê pê re bikin, Eger Xwedê Teala emir de heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.